Dem baş, bernameya Ziman û Raman ji bo hemû Kurdan gulistaneke xweş e, ji bo bihîstina derbirîna kesên dahêner, pispor û şareza di warê ziman, raman û berhemên Kurdî. Vê carê jî mêvana Ziman û Raman nivîskar û helbestvaneke hêja ye ji Ermenistanê. Bi mêvandariya mêvanên xwe em kêfxweş dibin, wiha jî em sûdê ji bîr û nerînên wan dibînin. Helbestvana Kurd Hinara Tacîdîn ji ziman û raman re ji bexçeyên bîr û nerînên xwe bernameya me dolemend dike. Berî ku Hinara Tacîdîn ji dayik bibe, bapîrên wê sala 1918 an neçar dibin ji Wanê ber bi Ermenistana Sovyetê ve koç bikin. Hinara Tacîdîn jî 23 Sibata sala 1957 an li Ermenistanê li navçeya Aragasutnê gundê Biyoravêtê di nav maleke dengbêj û hunermenda de ji dayik bûye. Malbata bavê Hinara Tacdîn sala 1961ê ji Biyoravêtê bar dikin û ber bi gundê Piroşyanê ve diçin. Hinara Tacdîn sala 1964 an diçe dibistana wî gundî. Dibistana navîn jî sala 1974 an bi serî dike. Piştî bi serîkirina dibistana navî dest bi xwendina doktorayê û jimêryariyê dike. Sala 1978 an jiyana xwe ya hetanî li gundê Arteşevanê didomîne. Ji sala 1982 an heta sala 1986 an helbestên wê di bihara teze de hatine weşandin. Hinara Tacdîn helbestvaneke Kurd e sala 2014 an yekemîn pirtûka wê ya helbestan çap dibe. Ji berhemên wê Gula Şingalê, Dilê Şikestî, Gomana Min, Dostî û Biratî, Tîrinja Rûyê, Êşa Evînê, Roja Va, Hestên Dilê û Bîranînên Me Golberweşanê ne. Niha jî ez ê parçayekê ji helbesteke mamoste Hinara Tacdîn ji we re pêşkêş bikim ku bi navê Em Azadiya Xwe Dixwazin di pirtûka Gomana Min de hatiye weşandin. Em azadiya xwe dixwazin, aştî û serbestiya dîn û ola xwe, zimanê dê biaxivin, dîlana de bireqisin bin meqamê qeyda xwe, boy îddetê kal û bavên hev pîroz kin, rojê cejn û dawatê xwe. Hûn bîr nekin hey gidîno zilm û zorê hev neguhêzin berê xwe. Niha jî ka em ê bi hev re guhê mamoste Hinara Tacdîn bikin. Silav û hurmeta xwe ez dişînim bo xwişk û birayê dixwe her çar perçê Kurdistanê. Bernama xwe ez pêşkêşî xadîkirin û parastina zimanê kurdî dikim. Berî çend sala pêş de hewqa xîretkêş tune bûn, çawa ku dema îroyî ne. Her çar perçê Kurdistanê dicadînin zarokên me fêrî zimanê dayîkê bin. Belê gelek yêr û walî de zimanê kurdî qedexe bû û heya roja îroyîn jî hê qedexe ye. Lê em gumana xwe hîmlî dan ser dayîkên xwe, go bibin pişt û komek, bibin mamostayê yekemîn boy zarokên xwe. Zimanê me dewlemend û zengîn e. 1001 lal û dir cewahir lê hene. Warin em wê hebûka xwe qîmetî inda nekin, xadî lê derkevin, destê xêrnexwaza ve bernedin. Wekî em nebin pêşewitiyê zimanê xwe, em ê her tiştî inda kin, him welat him netewa xwe. Ez gelekî kêfxweş im wekî wê qurna 21ê de ser asteke bilind sekiniye kar û kirinê mamostayê me ye bi zimanê kurmancî. Ewan her Her demê, her wextê dicadînin wekî zarokên me fêrî ziman, wêje, çand û kultura zimanê xwe bin. Firq û cudayî pişta milet qels û sis dike. Dijmin neyar kêfxweş dike. Wekî dibînin perçe perçebûna me Kurda her çar perçê Kurdistanê. Ew şa dibin, wana şabûna xwe bêhed pêş datînin û şa dibin wekî sist bûye pişta me. Xeleka yektiya me şikestiye, şabûna ningê wan erd nagire. Rikêv dikin li ser me, hola xwe tînin ber kaşê, digihîjine armanca xwe ye hovîtî. Ziyanê digihînine netewa me, em bê deng dimînin. Çimkî mift û kilîta me ye ne hev hiskirinê ketiye destê wan. Çawa wan ra dest dide wisa ew dibine hikûmdarê me. Hevalno, hev ra nebin dijmin, berê xwe ji hevdu neguhêrin. Yektî û tifaqiya me du dermanê azadiya me ye dayik Kurdistanê ye. Ez gelekî kêfxweş bûm. Parlamentarê dewleta Tirka Osman Beydemîr wextê li ser sanê xeber da û wiha pêş de hat, Dijminê bava me re nabe dostê lawa. Ez guman im. Wê pêşerojê de zimanê me ye dewlemend dîsa mîna qurnekî pêş de şewq û şemalê bistîne. Ciwanê me çeleng û jîr in, milethiz û xîretkêş in. Ewana ber çavên xwe dîtin fermana Şengalê, ketina Efrînê, wêrankirina Kobanê, çawa dikarin bîrkin ferman û qirkirina gelê xwe. Ruh û însafa wan de wê serî bilind ke xweparastina hêja, namûs û şeref, Neyne xapandinê, ziman nasnama me ye. Her kes her kesî ye. Xîreta bav û birên me pir xurt e. Rast e, nava me de jî hene cehş û koledar. Bere bere ew selev digije sifirî. Em ê jî bibin xwayî dewleteke rengîn, aza, bikaribin mafê azadiya xwe biparêzin. Temaşevanên hêja li vê derê jî xeleka me bi dawî hat, heta xelekeke din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.